ئەنجومەنە نیشتیمانیە کوردی لە سووریێ داخوایانیەک دەربارەی کوشتنا پارێزەر لوقمان حەنان دبن ئشکەنجەیەدا لە عەفرینێ بەلاف کرد. ئەنە کەسێ di daxuyaniya xwe de gotiya ku aliyekî ewlekariyê Tirkî parêzer Luqman Hennan ji pêşiya mala wî li taxa Mehmûdiyê li bajarê Efrînê revand û piştî du rojan ji girtinê malbata wî bi jiyan ji destdana wî hate agihdarkirin û termê wî ji nexweşxaneya leşkerî wergirt û şûna êşkencedanê li ser laşê wî te kes dike ku dibin îşkenceyê de jiyana xwe ji dest daye. Ji aliyê xwe ve jî enekesa ew tawana hovane şermezar kiriye û daxwaz ji aliyê Tirkî kiriye ku hûrguliyên wê eşkere bike û tawanbar werne sizakirin. Her wiha daxwaz kiriye ku sînorek ji tawanên grûpên çekdar re yên li dijî welatiyan bi mebesta tirsandin û desteserkirina mal û milkê wan û koçberkirina wan were danîn. Di heman demê de enekesê daxwaz ji rêxistinên mafê mirovan û civaka navdewletî kiriye ku rola xwe bibînin ji bo rawestandina van tawanên ku berdewam dermafê welatiyan da li Efrînê têne encamdan. Parêzer Luqman Hemîd Hennan 45 sal ye û xelkê navçeya Mabatayê Efrîna Rojavayê Kurdistanê ye. Li gel malbata xwe li taxa Mehmûdiyê li navenda bajarê Efrînê nişte cîbû û li gor jêderan ew ne cara yekê bû ku parêzerê Kurd dihate girtin û beriya niha jî çend cara hatibû girtin û beramberî fidyê serbest dihate berdan.